Rêzdar Welîda dema we baş be. Îro Kongra Star sîstema hevserokatiyê konferansa wê li bajarê Hesekê li dar xist. Bi beşdariya gelek nûnerên Rêveberiya Xweser, him tevger û rêxistinên jinan û em bêjin saziyên leşkerî YPK û YPJ jî. Di nava konferansê de mijarên ku hatin nîqaşkirin çi bûn? Kerem kin. Belê em jî dibêjin dema we jî baş be, dema hemî temaşevana baş be. Rastî yanî konferansekî ku îro hat lidarxistin li li bajarê Hesekê ser asta kantona Hesekê wekî rêxistina jin ev konferans ev konferansê çara bû ser asta Bakur Rojhilatê Sûriyê Rojava konferans li tê lidarxistin. Di vê konferansê de rastî Yanî mijarên ku bû yanî mijarên sereke ev nimûneyekî ji bo demokratîkkirina civakê, ji bo çareserkirina doza hemû dozên ê û pirsgirêkên ê ku di nava civakê de alî hişmendî û serî di pirsgirêka jin ya ku pirsgirêka sereke ya civakê ye. Çawa ev pirsgirêka ya bê çareserkirin, çawa ev pirsgirêkên civakê bên çareserkirin, meselê demokrasiya ku dixwazin di civakê de bê bê çêkirin û bê pêşxistin. Ji bo ku ev nimûne jî nimûnekî rastî nimûnekî demokratîk e, ji bo ku mayînde bibe di Bakur Rojhilatê Sûriyê de û her wiha bibe nimûne ji bo tevayî Sûriyê, ji bo tevayî Rojhilata Navîn. Ev kar û xebat yanî sîstema sîstema hevserokatî nirxand bi perspektîfekî ku wek rêxistina jin, hereketa jin da pêşberî kesê ku tevlî konferansê bû. Her wiha yanî ji bo ji bo ev sîstem çawa pirsgirêkên ku îro em di nava sazî û rêxistina de her wiha Yanî di nav kar û xebatê de pirsgirêkên ku hîna em gerek em çareser bikin ji bo ku ev ev nimûne ev sîstem baş bê bê rûniştandin, kêmasî çi ne, kêmasî di ku de derdikevin em karibin li ser van kêmasiya bisekinin him aliyê hişmendî her wiha aliyê pêkanîna vê sîstemê rastî yanî wekî ne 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 wekî şeklî bin sîstemekî ku rastî sîstema Hevserokatî yanî armanc vê sîstema hevserokatî çi ye? Ew bê pêkanîn di hundirê sazî û rêxistinê me de. Îrada îrada her du zayendê ku esasê avakirina civakê ne û esasê demokrasîkirina civakê ne ku li kêleka hevdu kar û xebat bi rê ve bibin, hevdu dîtina wekî îrade, hevdu dîtina wekî hêz, hevdu temamkirin ev nirxa nîqaşê ku di hundirê konferansê de Nerînên ku derketin, nîqaşên ku derketin, çawa em ê karibin vê vê sîstemê bi rastiya wê ya ku hatiye wekî pêşnûme ji bo çareserkirina heme pirsgirêkên civakê hatî pêşkêşkirin. Xwedî ev nimûne ji kengî dihat destpêkirin mesele li kîjan welata ev nimûne tê tê bikaranîn. Heta çi dereceyê wekî wekî vê nimûna ku li cem me hatî meşandin û tê yanî hatî pêkanîn heta çi dereceyê wek wê tê meşandin. Sîstemekî rastî şeklî ye, sîstemekî bi tenê bi navê yan sîstemekî rastî her du cins tê de wekî jin û mêr yanî him jin jî him mêr jî li kêleka hevdu di nava kar û xebatê de di rêvebiriya hemî sazî û destgeh rêxistin partiyên ku bûn pêşeng ji bo pêkanîna vê vê nemûzecî û vê modelê sazî û rêxistinê ku hatin yanî bawerî bi vê sîstemê anîn ji bo ku karibin ev sîstemaya bibe sîstemekî ji bo tevayî sazî û rêxistinê ku hene demokratîkirina civakê. Ser esasê wê gelek nîqaşên bi vê şeklî derketin di nava konferansê de. Belê Hevseroka Meclisa Ol û Baweriyan Rêzdar Welîd Abotî em te spas dikin ji bona beşdarbûna te. Gelek spas ji bo we jî.